Îzzet Çîfçî, Serokê Komeleya Ajeldaran ya Rihayê li stûdyoyê gel me ye. Kek Îzzet, hem bo Kurdistanê gele bi xêr hatî, hem jî bo Rûdawê tu gelekî bi xêr hatî. Sax bi malbata Rûdawê jî gelek spas dikim û temaşanê hêja jî Gele spas. Miletê Kurdistanê jî Bakur û Başûr jî pir silav dikim înşellah. Her bijîn. Kek Îzzet te dî me raportek me ser Wanê dît. Gerçi ewna muşkila wana ya kayê heye yê kafiroşa. Li Rihayê hîç ev pirsgirêka we hebû ku kêmiya kayê ye êm e ji bo ajelan? Çend sal berê jî kêmaniya me pir bû. Sê çar sal û bertir jî baran jî pir tune ye û welatê me û aliyê bakur û başûr jî jî û vî hawî jî tune ye. Gelek zehmetkar miletê me yê ajer û ajerdariyê dikin jî pir zehmet kişand û malê xwe firotin û jê kirin. Û gelek miletê me jî ji vê derê nanê xwe qezenc dikin heywancilixê. Li welatê me du sal quralixek mezin çêbû û ji vî hawî jî gelek însanê me maxdûr bû yanî gelek bû û çû jî derve ji xelkê re ji erdê xelkê ji aliyê Qeredenizê û aliyê Stenbolê û Enqerê jî ji xelkê re xebatkarî kir asta şixul dikirin. Erd û welatê xwe terikandin, qirajê xwe terikandin çimkî du sala quralxek mezin çêbû. Îşala îsal baran jî xweş e bêlga me û ji welatê me pir îsal baran xweş barî. Îsal wê. Sedî çendê xelkê Rihayê mijûlî pez û heywanan in? Sedî hemen hem dew çar dew pênc 20 arası ji vî îşî dike. Milyon nîvek heywanê biçûk û dora milyonek jî ê mezin heye ga heye. Serî pez û dewar. Erê. Serdar Serdaniya me a Belediya Rihayê û û Ajandariya Heywancilixa me jî û hemû dinyayê cîhanê jî piyasê em difiroşin yanî gelek însanê me ji vir qezencê dikin. Û hem ji bo hundir. Hem ji aliyê Ereba Orta Doxê ji aliyê Iraqê jî em difiroşin. Bakur û Başûr jî em difiroşinê. Çend salê jî milet ji vê ber baranê û quralixê jî maxdûr bû, heywancilixî berda û goşt gelek biha bû. Heta li vê derê jî welatê we jî goşt bihayê dibe, ro bi ro biha dibe. Û bi. Çiqasî parê gele biha bû, îsal nirx çawa ne? Îsal biha bû, li vir jî biha ye. Ez jî du roj li vê derê me li Kurdistanê me vê derê jî biha bû. Çimkî li ser îthalatê bûye. Kurdistan û li Tirkiyê jî û Bakur Başûr jî li ser îthalatê bûye. Gelek miletê me teşwîka gerek em dewlet olaraq û hikûmet olaraq vî miletî destek bikin yanî alîkariyê jêr bikin ji vî miletî re çimkî ro bi ro goşt biha dibe. Li vê derî jî biha dibe. Baş e yanî îsal eger çêre xweş be, rewş baş be bo çi nirx gelek wisa giran bibin? Çiqasa rewş baş bi jî, çiqasa wê çêre xweş bi jî çimkî heywanekê ajerekê me şerjê kir û me gî qelandin gerek em dewsa wî bi sala tijikin. Miletê me re gerek em xebatkariyakê bikin. Hikûmeta vir jî a wir jî çimkî va bêlga hemû em gî tev niha goştê me biha dibû goştê me tune yê. Bi angûs û simentirê Berezîlya û Gurcîstan û Ewropê him başûr him bakur gîş wê derê bi gemiya ji tê vê derê. Em dolarê xwe perê xwe didin Ewropê û aliyê Orta Efrî ew ê Amerîka em perê xwe dişînin wê derê hîna goşt mer tê canli heywan tê yanî pez û dawar ji wê derê tê. Na tamam ji ew goştê ku em tînin biha ye bes cewe ku ajeldarî gele bi quwet e çima biha ye? Ajaldarî îşte giş vî hawî gelek miletê me va meslegê xwe terikandin. Nexlê bajara bûn şehr şehr serdariyê me gî miletê me ji gund û hatin gî hatin ketin nav bajêr ji vî hawî jî terk kir gêrekenê wî jî hikûmeta jî destekek mezin jî neda ji vî miletî re heywan ji rê re. Kek İzzet ewa eger ez şaş nebe ê raporta me de hebû Erdogan tedî projeyek ragihandibû nizam çend serî serî ajelên piçûk û çend hewê azel mezin wekû pezê dewar yê bide ajeldaran. Ewa çi alîkariyeke çi yanî feydayê çi ye bo ajeldaran? Vaya Mister gava dinî berê got ji te re ji got milet gundê xwe terikandin çûn bajêr divê vegerin gundê xwe. Û dide wana. Em ji we re heywancixê wedin. Reîsê me. Recep Tayyip Erdogan hikûmeta me ji milet re proje çêdike. Dibê ki yê terkî heywancixê çimkî bi milyar dolara em pera dişînî derve. Milyar dolar. Va îşê şeş heft sal û berê de 15 milyar dolar me pere bi goşt kirî, dewar kiriye. Weke Tirkiye. Tirkiye tenê kirî ve 15 milyar dolara pê hemû dinya pê çêdibe. Û tiketima me pir e, tiketima me xwarina me pir e ji vî hawî de û heywanê me jî tune ye. Yani Ana serê malê serê malê 15 20 heba didê, 15 20 heba didê û ser da jî heqê şivaniya wan jî heqê xebatkariya wan jî û salê 180 hezar kî bidê. Se û sîgortê wan jî aile sîgortesî wan jî kî çê bike. Tiştekî ji hemberê naxwaze ji wan a. Pênc sala jî hîbe krêdiyê didin. Normalde krêdî bi cem e faîz biha ye. Ama êgê vê derê ajerdarî ajerdarî ajerîqê bike şiviya ra îmkanek mezin saxlamîş dike. Îmkaneka pir çê dike. Dibê kî ez bê faîz bê hîbe pere didim te û yê terkî tu vî îşî bike. Ajerdarlığiyê bike û ilka me re bike yê terkî. Çimkî bi milyar dolara perê me diherin derve. Baş e. Kek Îzzet we got ev du roj e hûn Kurdistanê ne. Sedema hatina we çi ye? Projeyê we hene yan pê bilin hevdîtinê we yê çê bibin çawa? E tabî hevalê me jî virenê êgê wê ajerlixê ajerlixê dike dî jî ew difiroşin me em jî difiroşin wan heyanî çend sal berê me ji vê derê dibir ama va sê sê sal e sê sal û çar salê me yê heme ey jî em difiroşin vê derê. Ha ewna êdî nafiroşine we çima? Na em jî difiroşin vê derê jî kêm bû. Vê derê jî kêm bû rojavê aliyê Sûriyê jî sawaş û deh panzdeh sal sawaş û wira jî ajerlixî qediya. Wira jî mexdûr wê derê, miletê me li wê derê gelekî va îşa terikandin a meslegê vê Mezopotamya çîfçiliga xwe û ajerderliga xwe li dinyayê tu hemû tune ye. Erê rast e. Niha hûn hatine pez bikirin. Em hatine vê derê hevala bimîn tîcareta me vir ve heye. Belê. Em hatin Di çi ziyaretiya astekê wan. de ye ticar? Ha. Em ticareta me heye. Em resmî dibû tînin hevalê me di sanayî odasiyê me hene. Belê belê. Em bi ser odê xwe re tînin heval û dostê me li vir heye. Gumrigê re em ticaretê dikin. Baş e. Kek Îzzet, niha hûn çavrê dikin ku tabî hûn baştir dizanin. Mesela ev barana ku hat, bihara îsal biharekî gelek xweş bibe. Hin çavrê dikin ku hem qîmetê Êm û kayê erzan bibe û him jî goşt erzan bibe. Goşt erzan nabe. Goşt hege destega teşwîka hikûmet bide miletê xwe wê heya du sal sê salê de ancax bikeve. Ema ji aliyê yêmê xwe jî û ji aliyê çêra xwe, ka xwe jî, cê xwe jî, gemnê xwe jî wê erzan bibe. Wê pir erzan bi, vaya ji miletê me re faydek mezin e, ema goşt erzanbûn tune ye. Kes wê ro bi ro biha bibe. Çimkî berekî li gundekî 10,000 ajerxîrê hebû, sed hebû, du sed hebû, niha we rabû. Weta rabû pekî tu kî çito bike, mecbûr e tu teşwîk û krêdiya saxlamî jike. Keko gele spas dikim hûn gel me Ez we re spas dikim. Ruda Waylesiyê re malbata Ruda wê re pir spas Xwedê ji we razî be. Gele spas bo birêz Îzzet Çîftçî Serokê Komeleya Ajeldaran ya Rihayê ku li stûdyoyê gel me bû.